Her li ser wê mijarê dimînim, yanî mijara cezakirina wan her du grûpan, min got Amerîka wan ew grûpên çekdar, grûpên opozisyona Sûriyê ne li Efrînê ceza kir. Yanî du grûpên mezin in li Efrînê. Kî ne? Hemzat û Emşat. Her du jî hêzên çekdarî yên îtîlafê ne. Di nava Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de cih digirin. Artêşa Niştimanî ya Sûriyê jî hêza çekdarî ya opozisyonê ye. Fermandarê Emşatan jî Ebû Emşe ye, Tirkmen e, ez vê jî we re bêjim. Piştî derketina wê biryarê melayek li Efrînê li kêleka Ebû Emşe di mêtîngekê de diaxife û dibêje li cem wan biryara Amerîka pir bêqîmet e, yanî qeşmeriyan bi biryara Amerîka dike. Yanî mela hîn ji vê girantir dibêje, dibê tiz bî Amerîka. Kesên ku bi erebî dizanin ji wê gotinê baş fêm dikin. Mijara podcasta îro ya Çavê Sêyem ku Husên Omer pêşkêş dike cezakirina wan her du grûpan bû. Vê carê bi ferehî behsa wan grûpan dike di podcastê de. Abdîn Reşo berpirsê Ofîsa Pêwendiyên Hevbendiya Sûrî ya Niştimanî ye ku siyasetmedarekî Efrînî ye, mîvanê podcastê bû. Got, cezakirina wan her du grûpan destpêka hilweşandina wan grûpên çekdar e. Li aliyê din Cîgir Hisên, koordînatorê Komîteya Şopandina Rastiyan li Bakurê Sûrî di daxuyaniyekê de ji bo podcasta Çavê Sêyem got, Pêwîst e civaka navdewletî wan her du grûpan bixe nava lîsta terorê. Navê wan Artêşa Niştîmanî ya Sûrî ye. Lê ala Tirkiyê li ser serdilk û milê wan e. Çekdarên grûpa Sultan Silêman Şah bi fermandariya Mihemed El Casim Ebû Emşe ne ku Wezareta Xezîneya Emrîka ew li gel grûpa Hemzat, Bi fermandariya Seyf Polat Ebû Bekir xistine nava lîsteya sizayan de. Bi sedema binpêkirinên wan li dijî Kurdên Efrînê ew hatine sizadan. Ev mijara podkasta Çavê Sêyem a Radyoya Rûdawê bû. Pirs ew e, ew çi guhertinin ê bibin taybet derbarê Efrînê de? Ev kesê wek niha Emşat û Hemzat a, teban wek me'lûmatê me hene bi rastî, yanî Tirka jî ilim dayî wana, ev fesaîlna wê pêşerojê yanî weqt ne muhedded e, wê rakin ji mantîqê. Wê ji mantîqê rakin, qiyadet wan wê bibin Tirka, aliyê Tirka û wê cismî nû çêbibe, ev kesê muqatilîn, ew kesê şer dikin yanî wek navê Bin navê Cêş el Wetenî din aniha û tedî û roj ew dikin yanî wê demê vê fesilî nû bibin. Cîger Hisên Koordînatorê Komîteya Şopandina Rastiyan li Bakurê Sûriyê di daxuyaniyekê de ji bo podkasta Çavê Sêyem got, Pêwîst e civaka navdewletî grûpên çekdar têxe nava lîsta terorê de. Vê dê ev karê me tewaw nebû. Ne bes çend munezeme din hene, çend mîlîşye din hene, ne bes deynin ser qaîmê uqube uqube duwalî lê em hildin qaîmê de tîrorê bo xirapî kirine, talandinê kirine li ev bajarê ev bajarê Efrînê. Piştî derçûna biryara Wezareta Xezîneya Emrîkî, fermandarê Emşat li pêş çekdarên xwe bi teqekirinê sivikatî bi Emrîka kir.